دەستەکەین گەنجانەوە سڵاوتان لێبێت. من مەحمود عەباس عەبدولڕەحمانم، خوێندکارم لە زانکۆی کوردستان لە قۆناغی سێیەم، بەشی Business and Management. لەناو مانگی ڕەمەزانی پیرۆزداین، خوای گەوەرە تاعەت و نزای هەموومان قبوڵ بکات، بە تایبەتی گەنجەکانمان. ئێمە ئەمڕۆکە باسی چەند کێشەیەک دەکەین یان چەند دیاردەیەک دەکەین کە ڕووبەڕووی گەنجانمان بۆتەوە، تەئسیرێکی زۆری کردو لەسەریان. یەک لە کە کێشەکان لێک با دەست بە یەکەمیان دەست پێ بکەین ئەوەیە کە تا بەیانی نانون زۆر مەشغوڵن بە social media وە، ئەوە هەمووی کاریگەریەکی زۆری هەم لەسەر جەسەدی و هەم لەسەر تەندروستیان هەیە و دەروونیشیان. ئێستا ئێمە من چەند هاوڕێکم لەگەڵە دەچین بۆ لای ئەوان و بە بیان ناسین. سڵاف لە بن، ئەز شەهریڤان چالی دەرچووە زانکۆیا لوبنانی فەڕەنسی د بەرنامە سەکۆ گەنجان دگەل هنگومە. ئینشەڵا ئەف ڕەمەزانە ببیتە ڕەمەزانەکا خەیر و بەرەکەت و فێربوون بو گەنجێت مە. سڵاڤ لە هنگوێن بەڕێز، ئەز هەڤاڵ شەماڵ لە پایتەختێ نەورۆزێ لە ئاکرێ ڕەنگین هاتیمە بۆ بەرنامەی سەکۆی گەنجان و پیشەیا من ئەز بەرپرسێ گرۆپێ هۆشداری کۆمەڵایەتیمە هەروەها پیشەیا من مامۆستایە. پەیاما من ئەوە تەندروستیا خۆ بپارێزە ئەی گەنج خۆشبەخت بژی. لە بەرنامەی سەکوا گەنجان سلاڤ لە هەوە بن، ئەز هێڤی فەهمی خوێندکارم لە بەشە ڕاگەهاندنێ زانکۆی جیهان هەولێر، خەلکێ باژارێ خانزادە سۆرانم، پەیامام بۆ ئەڤرۆ ئەڤەیە پێدڤیە هەمی گەنجێک خۆ دیر بگرن لە هەمی جۆرێن ئالودەبوونێ. سلام جماعت خیرات نەڤە حالی هەنگو گە ڕەمەزانێ چاوە ڕێ ڤەچتن؟ الحمدلله. زۆر باشە الحمدلله. ڕۆژیت بن مانە؟ ان شاء الله. خدێ مە هەمیە قەبیل کە ان شاء الله. ان شاء الله اجمعین. ستایلە بەرنامە مە هویە تری ئەمێ یەکی بخو لێ بگرین پێشکەشکاریە بمە بکاتن بەرنامە مە ڕێڤە باتن جا ئەز ئەخێ ئەوت کەم شەهریڤان خان بمە پێشکەشکاریە بکاتن هنگ چت بینێ؟ دە پێ خۆشحاڵ بین. پێ خۆشحاڵین تەواوە. مەمنون کو هونگو ئەس لێ گرتی کو بو هونگو ڕێڤە بەم گەلەک خێراتن هەموو جارێ بوومە کوردا چار ژمارە نییە یەک حسابە بوومە چار بیتە یەک ئەڤڕۆ کە ئەم چار یەت لێرە ئەم فەرقا باژار و پارچێت کوردستانێ ناکەین هەرێک لمە شارۆچکەکێ جودا بەشداری ڤێ بەرنامەێ کریە. کاک مەحمود یەکە لە هەڤاڵت نزیک و خۆشەویستت مە خەلکێ هەڤلێرا پایتەختە دێ بە بادینی زاراوێ بادینی دگەل مە بەشدار بیتن خێراتی کاک مەحمود. زۆر مەمنون سەلامەت بی. ئەمن دەمەوێ ئاماژە بە شتێکم ئەگەر دەرفەت بیتن ئەمن خەڵکی هەولێرێمە و کوڕی ئەو هەولێریمە بە شانازیەوە سەربەرزیە لۆ من بەس ئەوڕۆ برادەرەکانی من هەرسێکیان بادینینە شەریڤان خان چ هێڤی خان چ ئەو برایە بەڕێزەش پێم خۆشە بە شێوەزاری بادینی قسەیان لەگەڵ بکەم و لە خزمەتیان دابم و لۆی زیاتر لێک حاڵیش بین بەرنامەکە جوانتر بەڕێوە بچێت. ئیشاڵا ببینە مێڤانت ڕەح سڤکێت ماڵێت هنگو مە چ جارا جیاوازیا زاراوا و زۆنانیە هیڤی خان ڕەمەزان بوتە چاوە بڕێڤەت چیتن ئەف ڕەمەزانە تو وەک گەنجەک ڕۆژێت خو چ ڤەت بەی و تو گەنجا چاوەت بینی ڕۆژێت خو دەرباز کەنت ڕەمەزانێ دا. سەرەتا سلاڤ سپاس بۆ وێ دەرفەتێ. یەکەم جار مەها ڕەمەزانێ ئەز لە وە هەمیا پیرۆز دکەم. ئیشەڵا ڕۆژێ تەوە هەم بخێر و بەرەکەت بڕێڤە بچن. مەها ڕەمەزانێ گەلەک خۆش بڕێڤە چیتن بەس وەکی ئەوێت خودان کار و قوتابی هەندەک زەحمەتە بەس الحمدللە هەتا تازە گەلەک باشێ بڕێڤە چیتن. ڕەمەزانێ تو بو گەنجا چاوەت بینی کاک هەڤاڵ زیاتر خەریکی چنە ئاڵودە بونێت گەنجا تو دبینی زیاتر مانگا ڕەمەزانێ ئەم هەمی زانین مانگا عیبادەتێە بەس بەداخەوە زوربەی گەنجێت مە ئاڵودە بووی تو ئاڵودە بونێت تو یەکەم شت لە social media دەست پێ کەم تو چاوەت بینی. دەستپێکێ خێرهاتنا ئەنگۆ کەم و سوپاس بۆ کوردستان 24 بۆ هەڤ بەرنامەی کو ئەم لێرە ئەڤرۆ کۆم بووین وەکو کۆمەڵێکە برادەرە بۆ گەهاندنە پەیامێکێ بۆ سناف بەرنامەی مێ سەکۆی گەنجان بۆ پەیاما هەندێک و ئەو پرسیارە تو لە من کردە. Cewaban bo tu tenê layenê genca û alûdebûna gencan tenê nagrî teve ez bihêm behsê layenê silbî bikim. Ez diviya behsê layenê îcabî jî bikim. Her du teref wî hene nav komalgeha me de. Terefê me îcabî eger tendirustiya layenê rojiyê seyr bikin barê eger tenduristiyeke zor baş bo me dabî nekiriba û her wiha layenekê zor baş neba barê teala li ser me ferz nedikir ew yek. Û layenê dîke Silbiyata em hindek kawdana da silbiyata tixîne nav meha Remezanê. Êk li wa silbiyata ew e ku heta ku direng şev em dê mînîne hişyar yanîş li derve mînîn û yanîş li cihekê dî ku dûrî nav mala xwe bîn. Belam li heman kat de îcabiyeka dî şahî bûme ku Meha Remezanê dibîte meha hindê layenêt me, gencêt me bisne ciha kom bin, yariyên kelepûrî bêne ve, kulturê me zîndî bîte ve û ya herê giring û kotayî ew e ku layenê sozdarî û layenê destê harîkariyê nav miletê Kurd spas bo Xwedê gelekî harîkar in. Her kesekê pê çêbûyî şiyanê xwe de harîkariya hem mindala, genca, Heta be temenan şeket. Dest xweş kak heval. Mehmûd tu sosyal medyayê çon dibînî? Bi taybetî dikeme manga Remezanê de. Min nevêt bikeme nuqtek li ser ragihandina me, destxweşî ragihandina me a kurdî bi giştî dikem bes ragihandina me û sosyal medyaş bîte ew sebeb ku xelk alûde bibîtin. Belê min xwe binê ve nike cihêlêt me gencêt me zû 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 ser telefonê û çi laptopî çi kompûter bî çi telefon ew wextê wekî min gotê heta spêdê mînê hişyar û rojê xwe an wextê bang dat yê spêdê ser telefonê mîn heta heştê spêdê heftê spêdê. Eva cûreke li alodebûnê û eva dê we dikat ku miroveke li yanî miroveke netendurist dê pê geyîtin. Ma xwe binê eva zû zû re xwe bi ne neşet xizmeta komelgaya xwe bikat, neşet harîkariyê biraderê xwe bike û nav xêzanê xwe de. Ekê êk saet heştê spêdê bivî heta heştê spê ser sera telefonê vî dê saet çend rabîte. Ba evê projeye. Tu çi dibê bû sansorekê bû va sosyal medya me bête danan pitir genca û herzekarayê alûde dikin gewrekirina hindek kesêt ku zûrê dibê kelkin heta spêdê pêş layvêt wa kesa datnîşin û ew herzekarêt me bedaxewe pêdê alûde dibin. Te çi heye bû vê? Bizabit paşta min bi xwe ev behs kem. Nûke destxweşiya li hikûmeta herêmê dikin. Rastî bi serahet mecmuek kes peyda bîn nav sosyal medyayê de, nav sosyal medyayê ku çûne live liveê de zûr tiştê dibêj xwe gotin. Axaftinê xelet, axaftinê seqet, bê îstifade û xelkeke zûr mutabeayet gotin û bêj wila. Heta heştê spê dê neyê spê ew ê liveê ta vîtin mişkîla çi dika ew dê şer çi gelî ew xeber bê te ê ku yanî ew bi rastî Tişteka zor kirêt e û bi xweşhaliyê ve careke jî spasî hikûmeta herêmê dikim ku çima mecmuek şexs hate girtin sera vî tiştê ku nabîtin tu layvî de axaftinê xelet bikar bînî. Îca îşala dê ev dê berdewam bît û heriyê berdewam e bes ev baştirîn hel ev e bî. Hîvî xan tu rolê dayik û baba çawa dibînî bû alûdebûna va genc û herzekarêt me bi taybetî dê Meha Remezanê ve girêdeyn ku lewaneye hindek dayik û bab bedaxewe, lewaneye bêxeber bin ya îhmal bin, kemterxem bin ku meselen ev gencê te wa û herzekarê te wa heta spêdê xerîkî mobayl û va tiştan e. Xwe Şerîvan Xan rast e taze dinya dinya sosyal medyayê ye. Bes dayik û bab lêre rolekê mezin dibînin bo perwerdekirina zarwê xwe. Dişên wextî bo dabinin. Rast e renge taze dinya dinya sosyal medyayê bîtin bes dişên çunku ew mange mangeka pîroz e ya muhîbetê ye wediketin ziyatır Aîle ko bibine we debî ziyatır dayik û bab huşyar bin li ser zarokê xwe. Hind yanî lê negerên ziyatır wextê xwe li ser sosyal medyayê birêve bin. Catî hindê pêk ve danîşin meselen du sê qisêt xweş bikin yanî yariyêt kulturî bikin nimûne. Dişin sansorekî Sîla rehmê zêde bikin. Seredana kesê nêzîk dikin. Tê heyzê dekem se qisa wê. Cigel hindê layenê me nav malê me daykê me dê çi ken di hestin zarokê wan xîret naken biçin bêdeng ken giryanê yan razî biken dê çi telefonekê kene nav desti de her mindal wê hene mindalê biçûk in heta ku master hemû komelgeha me welê hate. Belam hêvîdarîn çareseriya wê ew bîtin ku bîte layenê hoşdariyeke am ka aye ev çend salê di borî de me çend xirabî li vê hindî dîtiye. Nexweşî bû zarokar ziyad nabin. Nexweşî zor bûne nexweşiya belê nûke dênkê. Nexweşî mal nemaye ku nexweşeka dawin neketibîtê. Mal nema nav miletê Kurd bine mal nema nexweşiyê seratan neketibinê yên li bîrçonê vê neketibinê. Ev e xur hokarê çi ne? Na tenduristiya xewa me, jiyana me, xorakê me. Tu zanî em tiviya em çi bikeyn? Herêk ji me. Tiviya em bên dest pê bikeyn li çi? Li tokê bi koyê. Bes nûke alem ez dê mineka conîn me ve em ê ser codiyê rê veçin ez sarê tojim. Yekî dibînim dê qodeka av bipsê dê havêtin an yê bitlaka avê dê havêtin. Bêtê bila alem ji dinya xir pîs e bila aveş pîs bîtin. Ew dibêtê ne Tu vê tu li xwe dest pê bikî. Taban. Tu vê tu li xwe dest pê bikî. Nûke wekê ev birayê gotê nûke li mala min kurmetê min kurmetê min an pismamê min yê kiçik hene hinde ne tên yanî saetekê 45 deqa du saete tu rînî tên beramber şaşê beramber televîzyoneke youtube tê de an telefoneke an ipodekê atoriyê dikatin ne saetek ne du dê çavê wî têk çîtin. Yanî 1001 derd dê dide wî. Ev zor zor zora xirab e. Tu viya em xwe dest pê bikîn. Her yek ji me li mala xwe de. Tu bê hed em me axaftineka heyî nav me hemiya de dibêne ma alem xir huye ma xwe bi destê me ye. Ne. Eger tu li xwe dest pê bikî hûn nabîtin. Ez dê hûkê me, sibê ew dê hûka te, sibê dê şerîvan dê dê weket. Bê te biçî kir xizmet xwe. An tu hêvî dest pê katin. Tu viya em xwe dest pê bikî. Reya min bi xwe dayik û baba dest pê diket. Her malekê tivî de qanûnê xwe hebin. Yanî meqûl nîye bi çîkekê kiçike tu bi mobaylekê kirkê ku heta şehna wê xilas bîtin. Da bes naaxivîtin. Bes da naaxivîtin. Îca wê mobaylê baş e bo me Asankariyê dikirî sosyal medyayê, torê komelayetî hemiya asankariya kirî, tiştê başê hey fêr bîn. Bes bedaxewe zimanê kurdî li va biçûkê me zûrê lawaz e. Ev cîlê dabêt zimanê kurdiyê wa her hîç kurdî nizanin baxifin. Û peywendiya û sîla rehmê nemaye. Vê mobaylê sîla rehmê zûra kêm kirî, seredan nemane. Tu xaleke gelek ciwan ku tu layên îstîfadê. Ev tiştek bîra min hate ve. Me qarnekê dike. Min xwarzayekî wê hey ew li Ingilêziyê wê be top telefonê. Kesekî dî me hey bine malê bes li le'ba û gamingê be top. Ne ku li xwandinê. Durust a. Ew a. Belam Tesîr siheta wî dike. Tesîr heyata wî dike. 6 saete ser 5 saete ser tenduristiya xwe komputerekî bi teb'an dê têk çîtin. Hewa behsê layenêt nerênî û erênî kirin bes min vêtin behsê layenêt erênî jî bikem li sosyal medyayê. Rast e sosyal medya meselen layen nerênî zor zor heye bes layenên erênî ew e em dê şên wextê bo zarok xwe danê nimûne ew ê li mal de Fêra zimanekê nû bin tiştekê zehmet niye yan tiştekê kirêt niye ku bim zimanekê dike fêr bîtin. Bes ekîd debîtin girîngî bi zimanê kurdî jî bidin pêş hemû tiştekê. Ey rolê perwerdê. Perwerde ekîd. Baxçê savayan heta perwerde û dibîte qonaxê dua nawendî û xwendinî bala û. Şehrîvan Xan xwe lêre perwerde rolekê mezin dibînît lêre da bes çi ye lêre da zora bo teqlîdî yanî zor teqlîda derwe dikin yanî hez dikin zimanê îngilîzî bisepînin li ser heme qutabiyekê. Êca ew şêwe lê kirdî ku ziyattir dayik û bab girîngî bi zimanê îngilîzî bidin ku kurdî ye. Yanî Heta behrê tu wa. Ekîd a. Behrê li bîr kirî ber ziman e. Ziman wê ye bizane çike her zimanekî bizanî her baş e. Ez ku xwe ku di layên perwerdê de, dewama min layên perwerdê de di behsên dikim perwerdê rolê here girîng wê hey. Belam palpiştiya perwerdê şe girîng e. Ew hindî şa hey. Lêre de ya fere Ya fere zor zor îşe fere nav hel rewzê me de baxçê sawayan de heta ku duanawendiyê yanî kolejêj bo me bi babetek bête îzafekirin ew babet tê layenê. Çawaniya virêvebirina sosyal medyayê. Stov sosyal medyayê birêve bey. Stov şol key, stov kar sekey. Aye dê çi layenek baş digehînte tu. Axir hemû tiştaş em neşên bixîne stûyê Wezareta Perwerdê û hikûmetê û evan. Tu wek mamostayek te dersê ferax hebin. Tu neşê wê feraxê pir keye ve hojdariyê bideye wan qutabiyan. Belê êk li wan ku hev hojdarî hote ve haliyan be yasaya bo li nav Wezareta Perwerdê ser me kiriye helsengandin. Mamosta çalakiya biketin. Her mamostayek li ser we fere çendîn çalakê cora û cor biket. Heyek berpirsê lijnekê ye bo rêvebirinê, bo hindê ku perwerdeyê biket. Belam ya girîng ew e li bineretê me dest pê kein we her wiha li bineret, li dayik û bab. Eme haliyen kesekî xirab bibînim ez ê çim hojdarî çi kem dêm wela xetayê perwerdê û baxçeyê sawan e. Belam Ev we layênê rêxrawîş ez çolek em. Eme bes çîn zorîna rêxraw pal yanî terkîza wan li ser çi ye? Bes terkîza wan ser medresayê. Sine medresa semînarê pêşkeş Ne bes eve rolê hing û mamostayê ewilî perwerde paşî fêrkirdin. Hemî tişta neyêxine ser dayik û baba le wanê ye dayik û babekê Beşek dayik û baba, beşek hikûmet e, beşek rêxraw e. Baş e bes ango çend çend kes dîtîne çend cîha ku ço bîtin Semyanê qutabiya agedar kirbît. Rêxirawa Fermangeyê Nahukûmî, Ez destxweşiyeke zor zor lê dikem Fermangeyê Rêxirawa Nahukûmî çunkî hojdariya zor belav dikin. Diçine mekteba, diçine quta, diçine kuliya, diçine meeheda, ma diçine zor zor ciya û xwe zor ji wan dike workshopa vedikin yanî sera hindê taxivin amara belav dikin sosyal medyayê mandîbûna xwe zêde vekirî zor zor îşe mandî ne siheta we xweş mandî nebin bes rexekî wekî min gotî pişkilekî mesela dayik û bab e rêxirewt nahukûmî fermangehê rêxirewt nahukûmî komeyek heyî û mamostaş li qutabxane yanî pêk ve em her sêka pêk ve dê şolaka zor can kin bes tenê neşêt wekî Şerîfan xan gotê ne bes dayik û bab ew neşêt. Min tiştek gulê bû berî çendeke ez bijim Hevlêra tetbîq bûy li çend zankoyê Hevlêrê. Tiviya ew qutabiyê zankoyê de heta bîte derçû û minaqişa behsê xwe biketin. Belê. 15 Merhele çar. Axir sal. Merhele çar 15 wî hebin. Ço bîtin beşdar bî 15 xûla kêrdî bîtin yê pêgehandina yan karê xwe bexşî. Ev e geleke baş e. Me Çunke ew genc dê xilas bît li zankoyê derçû dê bîte derçû dê ste nav çi zewaca nav proses zewacê de. Lêre de li vê prosesê hojdarî me niye heta nûke nav miletê Kurd. Li wê rê re xeletî çêdibin. Hele wê dê re. Bes xweşbextane me Kurdistan Foundation bû nimûne dibêjim me ya hey. Zor harîkariya genca diketin ku perey bi xwe biden. Hojdariyê baş detin, dewratê baş bû taleba vediketin. Meselen ew niyet û bes hemî free ye. Hemî free ye û wek volunteer dê çî digel wa şolkê bes dê bû te karameyî çêbîtin. Ew niyet û bes bêjiyê ez ya teqerruc bi vi biwarê xwe de, biwarê ciya ciya dê çî şolkey. Xîbreka baştir û karameyiyeka baştir te hebîtin û pitir genç yê huşyar e. Ez bêjim hikûmeta me û va dezgehêt me 40 serxwe nehêla kemterxemî ya genca bi xwe ye. Tu li hêviyê nebe êk bê destê te bigirîtin bê tu hel hêviya teîna hikûmetê be. Tu here xwe fêr ke perê bi xwe bide, xwe fêr û karameyê bike li biwarê ciya ciya ne bes Ew biwarê ku tu xilas bî bê gazinda bikey. Êsta zor basî bilakirinê huşyarî man kird û genc û alûdebûn man kir. Edî ratan çi ye li ser madey hoşber? Yekem şit pêş biraderan basî ew babetey madey hoşber bikin ke zor metirsiyekî gewre ye bo ser herêmekeman lewaneye pîlanî Dujminan bîtin ke gencekanman tûşî ewe bikin. Destxweşî li Hikûmetê Herêmê Kurdistan cenabî bira gewre serokwezîran dekeyn hemû car xemxoriyekî xemxorekî cidî gencan e. Pêş maweyek eger bizanin cenabî bira gewre û hemahengî legel Dezgay Xêrxwazî Barzanî kempêk berdî binaxey kempî huşyarkirdin û çareserkirdin li bo Ew meseleya danaya. Cenabiyan xemxorekî zor cidî ye li bo gencan. Metirsiyekî zor zor gewre ye. Debî hemûman pêkewe hewl bideyn. Ewe bes erkê hikûmet niye. Hewl bideyn ke ew nexweşiye teşene neket. Xalek zor zor giring. Dawakar im her kesek, her layenekî rêxrawî beşdar bît. Her layenekî xêrxwarî beşdar bîtin. Te heyva Remezanê û xêr heyva Remezanê. Yek dawekarî min o hey. Bo nimûne ez dê nimûne çêjme wa. Ba namîlkeyek hebît. Namîlkeyeke hoşdariyê li hemû layena we, layenê mixederat e, layenê sinûrî, layenê her layenekî xirabê nav koma sosyal medyayê kewte her layenek min ew dawekariya we pê heye çunke dê bîte derencam bo baştirbûnê. Bes yek deqe. Nûke wextê hêvî behsê hêvî xwe behsê modêt hûşber kir ef alodebûnê kir. Roz fikra min ço ser hindê ku êk şexs şiklek hate pêş çovê me ku bênê wela ev e alode bî modêt hûşberê. Ne me zor tiştê diyê heyîn ku em ê pêve alode bîn zor xetertir e. An em çên bîn hindî modêt hûşber xeter e. Ew îş ku vexwarina modêt kuholî ye, cixarekêşan e. Vape û nêrgilê ye xirab pêk be. Alodebûna û neştergeriyê cûakariyê wekî hêviyê behs kir. Ê û ev tenê ew sera hindî nê bê wala bes madê hojber heke tu pê alode bî dê zor xeterê ser mirovî çê bî. Rast e zor xirab e û zor xeterê hê sera miletê me û ser dinyayê de bes tişteka hê lêre. Nûkewet misal do bênê ekî wan metirsiya basên ku wê vexwarinê meşrûb. Modet kuhulî. Yek dî vexwe ser ser ca dê dê de'mê dê de'mê kot gel sora. Dê muşkîlê çêka, dê şerê kotin, dê çaqoyê lêkî datin. Do bîne ser neştegerê cankarî. Her rû dê çî neştegerêka cankarî dikatin. Û dê welê hêtin dê alûde bît. Û bi axîrî û razî nabît muşkilê xwe. Xwe li ser qisa te rast e ew tişte zorê ber bilaw e. Bes em dê şîn sansorekê bo dabinên. Meselen. Ça? Dişê Nimûne rêka sosyal medyayê rast e taze bikarînin sosyal medya gelek zor in. Dişê rêka sosyal medya kempîna bilav keyne kempînê hoşyariyê. Hoşdariyê. Dê xelk zîyatir bîn ew ji dê weketin ku xelk waz li wan tiştane bînîtin. Çinku alûdebûnê ji merhalê xwe tey. Yanî qonaxê xwe tey. Eger eger zîyatir zûtir çareserê wergirî ekîd hin ber bilav nabe bes jîngê dewrûber Tesîreka zor a heye li ser ew kesê tûş dibîtin. Yê bi çawlêkerî meselan taze kesek nimûne li nik min ew madde bi kar bînîtin renge tesîr bo min îş hebîtin. Îca jîngê dewr û ber zor tesîra heye. Bes me bivêt me nevêt evro serdema evro de serdema ku teknolojî ye. Weke min dibînî ewleme ye. Rastî yanî Mesela berî 30-40 salê an heta salê 2000 îş kêm kes hem telefon hebîtin an înternet hebîtin zor û zehmet bî. Ez bêjim heta 2000 îş he nebî. Dinya zor vebî serî nik me. Şikileka zor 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 serî hate vebûn. Xwestin Kurdistanê û Iraqê de. Yani berî çend salekî tişteka hûn nebû. Bes ku hate nav me de mixabiniyê ve me piçekê Xirabî me bi kar hîna. Xirabî bi kar hîna le me le twanayê me bilindtir bû. Eva wehay. Hoşdarî me nebû me ketîye be telefonê. Me agadarî nebûn me ketîye nav layenê sosyal medyayeke bê sansor. Kesê xirab dihê civîna de dê yek civînekê de tê dê çûyî civînê pînke to dê. Mirov mirov neşêt pêş pêş ve xwe ev axaftinê bike. Bizabit. Di şermîn xwe katin mirov. Şexis wê hebûy min komêntê wê vexwîndî alemê civînê dayînê. Ew ê pê kenî û sehbetê bikîne. Bes bo çi bo aktîvkirina xwe. Min vêtin lêre amaje bi tiştekî dike ji bidem. Yek li corê alûdebûnê dirawê elektronî ye ku bedaxewe li wan çend rojane bi ew maweyê zor xelk zor bi kar tînîtin. Ew ji bo qazanca xwe ye û zîyatir wext kuştine. Nek sosyal medyayê bes zerereka zor a tê de heye bes êdî xelkê me zîyatir wextê xwe li ser dirawên elektronî jî datnêtin. Ma xwe hêvî xwe ew tişte ew tişte ku tu behs kir ew bazirganêka cîhanî ye. Dirawên elektronî li dinyayê de alem şol pê dikatin. Ma xwe bes ne li Kurdistanê ye. Bes em nizanîn em dê ku tu dê bi kar înî. Dê çawa bi kar înî. Biraderekê min sê deftara serf kirî qemî min bîn teve min nas teve guh axiftinê min bî teve. Sê deftara zerer kirî heh û bi xeletiyê danayê û yê xesaret bî û çû parê wî. Ew ji new'a nexweşiyek e. Ê bi alodebûne ew ew ji ew ji alodebûne. Fêr bin. Bi xwe binî. Neşên terik bikin. Guftûgû gel hingo zûra çêjbexş bû bes katê bernameyê me nemaye. Eger hingo li exîrî peyamek tiştek hebît bigeyînin. Hingo çi niye bo exîrî bigeyînin? Wan peyameka hey. Fermo. Ez daxwaziya hemî aîlêt me, xelkêt me, cihêlêt me, hûn dayik û baba taybetî dayik û baba ku ser mesela em dê xir vebîn cihekê mesela mala dapîra min an dê dê cihekî dê rûnîn mesela kura min mesela dibê tê wela min ji neyna ya ez single im bes mesela kura min dibê tê. Dibê me hû danîşe hû bikê evê bixwe evê nexwe dê ê kêt qemî he xizma min bikî nizîkê min zor. Bitê nana guhê xwe nedê lê ger çê çê nat ne. Ew het bitê çê na çê na çê nat dê axîrî dê dibite sebebeka zor zor xeter zor mezin bû ser vî kurê. Lêre da min vêtin em hemî pêk ve dêşên wê sansorê da binên li ser eva curê nexweşiya alûdebûnê. Li catî henî dêşên huşyarî bilav keyne vir nav xwe da êdî hemî layenek pêk ve harîkar bîn dêşên ewê sansorê kêm keyne ve. Kak Heval. La reya min tenê hojdarî nebît metirsiyê wê ji bin ge hojdariyê da metirsiyê wê bû. Layenê ciwankariyê metirsiyê wê diyar kin bi wêne binivîsîn. Layenê Mesela alûdebûna hoşber yan her alûdebûnek ku holî bît yani her alûdebûnek bît bila me tirsiyê wê û rêjê wê bêne belavkirdin pe temametî û zor spas. Her sax û selamet bin. Ev danîştine digel hingo zûra çêjbexş bû bes katê me yê bernameyê bi dûmahî kat. Bimînin xêr û Kurdistan avedan.